Dinya mij e. Li wargehê te dinya mij e û ewrekî reş bi ser de hatiye. Melûltî xwe lê kiriye bar û lê girtiye û ti kes nikare pesnê evîna te nede. Li warê te mejiyê min tevlî hev bûye. Bi gera şûnewaran û geh li gulîstanan û carnan li derdora fakulteya te jî. Ji min re bûye bihuştek ku ez te bi rengê periyan bibînim. Lê çavê min qerimîn û gelek bûyer derbas bû min te tê de nedî. Lingê min li kumîn ji gerê ez gelekî westiyam. Min ti dever nehişt û dîsa min te nedî. Û ez derfetê yek car nadim hişê xwe ku ez bêjim tu wendayî. Hatina min li wargehê te tirs di bedena min de çand. Çavê min zîz dibe li şûna bîranînekî ku ez lerizandina dilê xwe pê bişkînim. Lê dîs ez bi tenê mam. Min ti tişt nedî ku bi tenê bûna min re bibe heval. Û cegera min jî tune ye ku ez nameyekî ji te re rêkim. Û ez naxwazim bîr bibim ku ez bêjim hatina min ji bo çi ye û sekna bin li bin siya vê darê û kî xwedî ye. Vaye dîsan ez bi bayê hawirdora xwe dêşim. Min ti sûd ji xwe re negirt. Min ti çare nedî ji bilî vegerek dilbiêş. Min pala xwe da zinarekî. Xemilandî ji mest û jarî min xwest ji xwe dan ger ez te nebînim hama yek wek te. Ji meşê be. Ji ken be. Ji çi be ya girîng tiştek ji te be. Of bibûre. Ez zanim tu bihîstina dengê min bike, tu hêrsê li derdora dilê xwe dorpêç û çember bike. Dengê cîgehê te tu dizanî mino mirovan bênirx dikî û dengê vî cîgehî pir bilind e. Gelekî ez pê baldar bûm û got hişê min li ser te neçe û ez matmayî mame, got çawa hestên te zora tevgera te nake û çav li çavan nakevî. Nikarim, nizanim çi bikim. Dinya şev e, li ber kîjan darê tu gelekî sekinî û li kîjan taxê tu gelekî westiyayî û kîjan kanî te gelek av jê vexwarî tu wê jî nabêje. Wargehê te ji min re pir xweş hat. Wargehê te ji min re pir xweş hat.